Belê birêzan niha jî Îbrahîm Biro ku ew kesê hatibû girtin û niha gehiştiye nava stûdyoya Rûdawê. Birêz Îbrahîm Biro serokê ENKS'ê mêvanê me ye. Kak Îbrahîm tu bi xêr hatî. Di beriyê de ez bêjim pirsekî bikim ku ajansekê nêzîk li Rêveberiya Xweser bû nivîsandibû ku birêz Îbrahîm Biro du sê saetan mêvanê me bû û pişt re jî derketiye. Û lê tu jî dibêjî ku hatiye girtin. Yanî yanî desteserkirin nebû? Doh saet heftê êvarî berê me li ofîsê partiyê encûmenê yê ku hatibûn girtin. Esayîşê PYD'ê em dorpêç kirin di nava sûkê de bi gelek otombêla. Û ez daxistim. Ez şeş saeta li naveda Kwanî Emnî mam bêyî ki kesek me bibîne û tiştek pirs nehatin kirin. Tenê tişta min dizanîbû ewan piştî ez girtime û piştî ragihandin bi xurtî hatî axaftin û piştî encûman baş kar kiriyê û xelkê me li derve û li hundir tev de rabûne ser xwe, Ewan neçar man ew ê çi bikin. Piştî saet yek û nîvê şevê dibe gi ew biryar stendin gi a baş misorgon bikin derxin dervî sînor. Rast e bêguman tu tehqîq nebûne, min tu berpirsyar jî nedîtine lê dema gi ez anîm ser sînor, Lê ji te re gotin sedem çi ye ku tu surgun dike te derdixin? Sedem ew gotina berpirsyarê ge ez derxistim ser sînor û got cê te li vî welatî tune û carek di tu vegere vî welatî tê bê qetkirin tê bê kuştin. Ew berpirs kê bû? Nayê naskirin. Ew kesekî berpirsyarekî wanî emnî wek wek her kesekî. Lê posta wî çi bû yanî berpirsê çi bû? Ne tenê em nizanin ma kesên çekdar in. Ne yanî emrek bi wan re heye, ne kaxezek heye, ne tiştek heye. Tenê çend seyara em neqlî hevdû dikirin. Ev kes bi xwe xelkê Rojavayê Kurdistanê bû? Nizanim. Ne nayên naskirin yanî dibige yanî hin çekdarê ereb di nav wan de pir hebûn. Yanî min nas nedikirin xelkê ew ê me dibirin û tanîn û xistin seyara. Baş e kek birêm. Behsa vê yekê dikin em bijin Asayişa Qamişlo dibijin ku skala yan jî giliyekî dayikên şehîdan li ser te hebûye hatiye tomarkirin û li ser vê yekê tu hatiye gazîkirin yanî tiştek gihiştibû destê te ku dayikên şehîdan gilî li ser te tomar kiriye? Na, tiştek tune tenê PYD yanî di vê dema dawî di berî niha jî her cara ge Encumena Niştimanî karekî berbiçav bike yan jî her ge ew bên şikenandin di karekî xwe de dixwazin hicetekê çêbikin, tiştekî çêbikin. Baweriya min di vê vê dema dawî gelekî meselê xwe yê rêveberiyê dişikestine, siyasetê dişikestine. Encuman jî miletek li dorê heye, xelkek li dorê heye. Me karê xwe û çalakiyê xwe û dîtinê xwe bi xelkê derve re jî gelek kirin. Ew dixwazin dijî encumenê tişt nabikin. Îja vê van rojê dawî gelek tişt kirin. Him êrîşî ofîsa kirin, him êrîşî ala kurdî kirin, him êrîşî cenabê Serok Berzanî dikin, him êrîşî serkirdayetiya Encûmena Niştimanî Kurdî dikin, yanî zaroka digirin, mezina digirin, kê jî dawî di bin navê malbatê şehîda dê jin û zaroka dixin mişkilê dê. Ew dixwazin şerek çêbibe, pevçûnek çêbibe û her tiştê xwe ji histê xwe derxin têxin histê Encûmena Niştimanî de. Baş e, di van demên dawî de gelek bûyer çêbûne li Rojavayê Kurdistanê û PYD dibêje ku ew faal mechûl in. Yanî ew ew faal mechûl çi ye? Armanca wê çi ye li vê? Ew wextê yek xwe dike desthilat li deverekê, ew heme mesûliyetê tehemul dike. Wextê gi nahêle em parastina xwe yî şexsî bikin, wextê gi xelkek xortek nikare li seyarakê siwarê di nava şarê re derbas bibe, xelkê dirin ji malê wan derdixînin, ji gundê wan derdixînin, dibin leşkeriya neçar û ja wextê karekî mezin bê kirin bêjin ne me kiriye, baş e bere PYD'ê bersivê bidê ez mêvan bûm li cem wan. Ew wekî wan gotiye, Heger ez sê çar saeta mêvan bûm li cem wan, çima ez neçûm mala xwe? Mêvan vedigerim mala xwe bi îrada xwe, ez kûdekê bixwazim ez ê herim wê derê. Ma min xwestiye ez derbasî Herêma Kurdistanê bibim. Lê ew hingî yanî enzîmê îstibdadî, partiyên şimûlî hingî tirsonek in, hingî xerab in, ji dengekî bilind ditirsin û îro dengê encûmenê gelekî bilind e. Yanî ne ne bi derketina Birehîm Biro Baş e, kek kek Birehîm. Yanî bi seda Birehîm Biro di hundir de dengê wan bilind e. Kek Birehîm, tu ewqasî rexnan li ser medyayekî li PYD'ê digirî û ewqasî ew gotinan dikî. Yanî tu. Eger rewş ewa ew qasî xirab e li gorî ku tu dibêjî, tu çiwa vegerî bo Rojavayê Kurdistanê? Yanî tu gelek bi rehetî wan rexne dikî û tu dibêjî dîsan jî ez ê vegerim Rojavayê Kurdistanê. Tu çiwa vegerî? Ew her wextekî jî yanî berî niha 50 salî ji rejîma Sûrî çi qeys zilm dikir, çi qeys em dixistin zindana de, çi qeysî li me dixist, çi qeysî eşkence hebû, her wextekî jî em ji zindana derdiketin me karê xwe dikir. Aniha jî yanî çi qes gefê gil me dixwin û çi qeys gotinê gi dibêjin, em ê vegerin û qelen çi be em ê karê xwe bikin. Yanî ew tiştekî ji me dixwazin, dixwazin em de ji welatê xwe berdin, em de ji karê xwe berdin, de ji siyasetê berdin. Tenê ev projeyê wan î yê gi tiştekî netewî tê tine di bin navê Ummet Dîmoqratîye de dixwazin cî bigire li erdê û cî nagire. Miletê me ne vê siyaseta PYD'ê qebûl nake. Yanî cê xwe di nav miletê Kurdistana Sûrî de negirt. Xelkê bi zorê dibe û bi taybet jî yanî piştî hejmarek mezin ji şehîda di Minbic de hat danîn û ew xelkê gi çûbûn leşkeriya neçar zarokê wan di wir de şehîd çûn bi hejmarê gelekî mezin û bêyî gi tehqîqek bibe û xelk li hev mikur hatin bê çawa hatine kuştin û çawa li devera man û kes bi ser wan nakeve. Yanî ew tiştaya hinekî dihêlê gê xelk acizîk çê bibe. Yanî çi kesekî gizîvirî ji wê şerî, yanî wextê gi ser hevalê xwe diaxive bê çawa hatine kuştin. Hin dîmen belav bûn ku duh li Qamişlo xwepêşandan hebûye. Hindek vîdeoyê yên xwepêşandanê belav bûne. Duh li bajarê Qamişlo xwepêşandan hebûye? Ê min ez ji saet heft û pêvê min tiştek nedîtî û anha vê kêlîkê ez gihame Hewlêrê. Min ne televîzyon dîtî, min ne telîfon jî heye. Min tiştek nedîtî lê ez dizanim wekî îro li hin bi rê de yanî min dizanîbû gelek kar û xwepêşindan hebûn û wê hebin jî. Ev xwepêşandan tu dibêjî ku ji ber te bûne, ji ber girtina te? Ez nizanim ê ji duh û vir de ez nizanim aniha encûmen civatê xwe dike, karê xwe dike, çi heye min tiştek yanî agadar nebûm di wê de. Baş e. Encûmen hindek qirarên radîkal standine dibêjin ku êdî Em çalakiyên cemawerî çêbikin di nava bajaran de, di nava Qamişlon de, li ser sînoran jî de, li ser li Sêmalka jî. Yanî ew qirarane ew ê çawan cîbicî bike? Ême di her wextê de yanî çalakiyê me berdewam bûn. Heger ez nizanim îro tiştek nû encûmenê derxistibe, yanî me roja duwazdeh heyvê Civata Encûmena Niştimanî Kurdî bû, karê xwe îtiyadî me kir û me got em ê karê xwe û dîtinê xwe bi miletê xwe re berdewam bikin. Em ê amadebûn kar heyî ji bo kongreyê çara em karibin hinekî encûmenê berfirehtir bikin. Ne weke kar bikin ji bo kongreyê ew karê xwe ew tiştekî cuda ye lê ya ku xelkê derxin ser qadan di nava bajaran de li ser sînoran. Li eva ser sînor nizanim hege tiştekî nih be lê di nava bajara de li li Ewropa be li kîjan welatî be li kî deverê be Yanî fetha van siyasatê PYD'ê û mumaresatê wê, kiryarê wê divê em bikin bi çi rengî be, yanî bi çi çalakiya be, bi ragihandinê be, bi siyasetê be, em çavê xwe jê nagirin, em ê wî karî berdewam bikin. Belê birêz Îbrahîm Biro, Serokê ENKS'ê gelek spas ku tu li nava stûdyoyê mêvanê me bûyî. Spas.